Dagîrkerane bersingê dijminane. Dijî dagîrkerane bersingê dijminane. Hey hey zor û şoreşgêre. Hey hey têt wekî şêre. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Hêmayê dadiyê ê dixwazî azadiyê hêmayê dadiyê. Anha baş alî deryayê ve têt. Dest pê bike. Temam Leona, anha tu dikarî bikî. Here Leona. Temam spas, ez diçim. Alîkariya min bike. Bila perê min wek yên çûkan bin. Ez jî wek qaqlibazan bifirim. Oh! Hadi! Hay ji xwe hebe. Wow! Aa! Hadi, hadi. Ez difirim. Ez zan dikim ku têra xwe bilez naçe. Xweştir here Leona. Leona! Leona! Hûn dibînin min ji we re gotibû bêîmkan e ku mirov bikaribin bifirin. Ah, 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 ez dikevim. Hey, rak patron, fermanê ku ji me re şandiye ka em ê niha çi bikin? Em ê niha êrişê çi bikin? Em ê êrişî vapûrê postê bikin, di sibehê pijinê me ber bi aliyê girava rojhilatê ve biçe. Şêlandin? Pere zaf tê de he? Mîrza Joda ev plan çêkirî, em dikarin pê bawer bikin. Temam, rind e xuyê. Hê, ev çi deng e? Ez dikevim. Ez dikevim. Ez dikevim. Belayê Xwedê. Ez ketim. Leona! Ew bi ser ket. Oh Leona. Belayê Xwedê, tu çi dikî erê? Ez xemgîn im ew bi tenê qeza bû. Oh! Tu nizanî em kê ne. Tu nizanî ka çawa em zarokan disekinînin. Bisekine yek dê. Min berdin. Karekî me yê girîng heye ku em bikin. Divê ku em tevlî probleman nebin. Oh, rast e. Temam zarokno, tu îro bi şans î. Tu ji vir here, hîn ku min fikra xwe neguherandiye. Tu baş î Leona? Erê ez baş im. Lê ka lê binêre per şikestin ez ê çi bikim? Xem neke, em dikarin temîr bikin. Alê min bikin em ê bibin erebê. Hê, kêfa xweş bike Leona ku tu cara pêşîn bi ser neketî divê tu careke din jî biceribînî. Berna rast dibêje, Mehdî xwe tirş neke hadê. He, çûye? He, he. Çûye ku, he? Ew zarok, wê ew biriye, em wê bisekinînin. Patron hîn bibe ku ew plan eger îfşa bibe dê me bikuje. Hîn pir dereng nîne em her wê peyda bikin. Bisekine. Ji bo çi tu min disekinînî? Mirovekî ji wê dê tê. Ez hevalê we me û ji we re erebeyê tînim. Divê ku hûn ji min re spasdar bin. Te jî nedixwest ku tu bi rê ve biçî. Baş e, bila her kes zû siwarî erebeyê bibe. Em ê herin sûkê, ez mirovekî meşxûl im. Heke tu yekî meşxûl bûye tu çawa dihatî vir ne wisa ye, ha? Te tiştekî got? Na, min tiştek negot, tiştek na. Hûn zanin kuriyê me dît ew me nas dike. Ez dizanim. Wek ku min ji we re gotibû, însan tu car nikare bifire, ev bêîmkan e. Mirov di rojekî bifire. Rast e tu îro hema bibêje firiyayî. Rast e. Bes e, ew xewg ne, zêdetir bixebitin, ez tê dizanim. Bavê te jî ji bo te xemgîn e. Ev te eleqedar nake çawîş. Çi? Tu yekî bêterbiye yî, divê ku tu li hember mezinan bi hurmet bî, baş e? Hêrs nebe çawiş, ew tenê zarokên biçûk in. Ez dixwazim bêjim ku bila ji tecrûbeyên min feyde bigirin. Erê, ez difikirim ku mirov bikare bifire çiqas rind e. Firîn bi rastî ew reng e. Êve erê, ez. Ew di bin bandora qîzan de dimîne. Berê gava ku ez jî zarok bûm min jî xewn dîdît ku ez li ser asîmanan wek çûkan difirîm. Lê ku hişyar dibûm haya min jê çêdibû ku ez tenê di xewnan de me. Ez dizanim, lê ez dixwazim xewna min bibe rastî. Baş e, bi xatirê te Leona, em ê sibê dîsa hev dibînin. Temam, serkeftin. Erê, de jê be nede. Temam, oxir be. Uff. Ha? Bavo! Ez dibînim ku tu dîsa dileyîzî lê dixebitî ku weke çûkan bifirî. Êdî divê tu dev zarokatiyê berdî. Wek malbata Diego pereyê me tune ye, em mecbûr in bixebitin ku pere qezenc bikin da bixwin. Ez vê dizanim bavo. Û mirov nikarin bibin çûk. Heke tu bikariya bifiriyayê çi cudatî dima? Tu dikarî weke qaqlî bazên deryayê masî bigirî û bînî malê? Tu fêm nakî. Xewna min heye derbarî. Dev ji xewna berde û guh bide min. Min ji te re got ku divê em bixebitin. Tu nikarî xewnan bixwî? Tu fêm nakî bavo. Ev nalband e. Hê niha li vir girtiye. Divê ku hûn sibehê werin. Him, ez xemgîn im. Em vê nikarin bikin. Hûn li vir çi dixwazin? Ji min re bêje ku em li ku dikarin kurê te peyda bikin. Ew li derve ye. Ez difikirim ku canê te lêdanê dixwaze. Bisekine, na! Na! Ez qet ji cihê bilind hez nakim. Ku behsa firina li asîmanan ji tê kirin ez ditirsim. Tu çima dixwazî li asîmanan bifirî Leona? Gava ku ez zarok bûm, diya min hê sax bû, tê bîra min. Wê her dem ji min re digote. Erê digote min ku ew zaf dixwaze ku li hewa wek çûkan bifire. Heke me kariba wek wan qeqlîbazan bifiriyane, em ê îro bikaribe biçûne Îspanyayê. Îspanya li ku ye dayê? Ew li milê din yê vê deryayê ye. Ew welatê min e. Piştî ku ez hatim vê welatê û bavê te re zewicim, êdî ez qet neçûme wir, Leona. Ez ê rojekî firîna li hewayê mimkin bikim û te bibim Îspanyayê dayika min a delal. Em ji Xwedê re dua bikin bila firîna li hewayê mimkin bike. Erê! Temam Leona, em bi hev re bifirin. Hadi. Erê! Çiqas xweş e ez difirim. Ew reng e erê! Belê Leona, em difirin. Erê! Diya min qet venagere Îspanyayê û ez bawer dikim û min dest pê kir ku ez ê vê xewna diya xwe bikim rastî. Çiqas çîrokeke xweş e. Lê a niha firîna li hewayê bûye xewna min jî Maria. Ji kurê xwe re bêje bila tiştê ku îro diye ji bir bike an wê bimire. Da. Ha? Bavo! Oo! Leona, te çi ji wan mirovan standiye? Bavo, min tiştek ji wan nestendiye. Heya ev perê han nexebite ez nikarim tiştekî bikim. Hı? Ev çi ye? Êrişê Hudsonê bikin ku dê sibê piştî nîvro. Ev mirovê ku li bavê min dane ji ber vê parçeyê kaxizê bûye. Em ê hema ji îskelê rabin ber bi girava Rohelatê ve herin. Gelê rewiyan ji kerema xwe re zû siwarê ve tirin bin. Em jî tên. O, heft no. O. Niha Diego tu ji min çi dixwazî ez ji te re bînim? Sipas, li hewceya min bi tiştekî tune ye. Ez ji te re pasteyên hingivan bînim, tu ji wan hez dikî. Ez dizanim tu wan pasteya pir hez dikî. O, pir baş e. Hey, min jî ji bîr neke, ji min re jî tiştek bîne. Bi xatirê we, bi xatirê we. Hey Leona em hatin, em biçin bifirin hadê. Hûn beredayî xwe diwestînin, ez ê nefirim. Tu dixwazî çi bêjî? Min tenê got ku min dev ji firînê berdaye. Anha ji kerema xwe re min tenê bihêlin. Ez meşxûl im. Dibe ku bavê wî jî xeyî dibe ku duh neçûye malê. Tu çi dibêjî Bernard? Ji bo xatirê Xwedê em hatin ku alîkariya wî bikin. Em ê qet nikaribin bikin. Alîkariya me naxwaze. Em vegerin herin. He? Ez xemgîn im Bernard, Diego. Min kar bû ji wan re behsa wan zilaman bikira. Lê min tiştekî nedîtiye. Oh! Ew çi ye Leona, tu çi diveşêrî? O Diego! Mesele ev bû. Çete û Cudî plan çêkiribûn ku erişê Hudsonê bikirana. Erişê Hudsonê? Lê Lolita û Maria jî di wê vapûrê de ne divem tiştekî bikin. Ji bo çi te problemeke wiha girîng zûtirin ji me re negot? Ez dizanim ka te ji me re çima negot. Tu tirsiyayî ku diz ji te tolê hildinerê? Ev ne rast e. Ev zilam êrişên bavê min kirin. He? Ji bo wê min. Liana! Ez dizanim te xwest ku tu min biparêzî kurik, lê ez dikarim xwe biparêzim. Bavo? Kurê min li min guhdarî bike. Weke te xewna min tune ye ku ez wek çûkan li hewa bifirim. Na, lê xewna min ew e ku ez li dinyayekê bijîm ku li wê derê zordarî pere nikare her kesî û her tiştî kontrol bike. Destûrê nede wan ku her tişt bi dilê wan bimeşe. Ez vê fêm dikim bavo. Kurê min ê jîrek, niha vê nameyê bibe bide artêşê. Dibe ku hîn derê nebe ji bo em wan bisekinînin. Belkî Hudson hê jî îskeleyê neçûbe. Ez ê pêşiya herime wir, berne tu bi Leona re here. Ez xemgîn im ku ez bi te re hêrs Xem bûm. neke Bernard, ev xeletiya min bû. Ah! Ah! Çi dibe wisa? Ev çi ye? Tamam, me dest danî ser vê vaporê. Na bila her kes bêdeng be. Niha hemû tiştên xwe yên qîmeta bidin min. Ji binî nabe, ez pereyê xwe nadim. Ma hûn ji bo vê mecbûr in ku zordariyê bikin. Wey, qîzeke wêre. Ji kê re ma xwe re bisekine Lolita? Ez ê bi vê jinê re şer bikim. Oh, Zorro! Na, ez pir dereng mam. Zorro! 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 Hey, min got dengê xwe bibirin. Li ser deryayê êdî Zorro jî nikare bê hewara we. Tu fêdeya qîr û hewara we ji bo we tune ye. Ew diçin. Divê ku ez ji bo alîkariya wan tiştekî bikim. Û van şêlan kê re êrîşê Hudsonê kirin. Ew hema li ser çûyînê ye. Ka ez vê notê bibînim. Zemanê me tune ye ka em bi zarokan re bileyzin Gonzales. Aniha bi karên xwe yê din re eleqeder be. Min ji te re got rabe Gonzales, tevbigere! Baş e ez berî serpel. Hûn dibînin ka we çi kir serê min xiste belayê. Ji vir derkevin zû û venegerin. Tu leşkerekî evdalî û bêkêr î. Em ê niha çi bikin Bernard? Em pêşî herin îskeleyê. Zoro! Leona, hewceya min bi alîkariya te heye. Çi? Diego ji min re got ku makîneke te ya ku bifirê heye ya ku li mala we ye Leona. Tenê û dikare me bigihîne vapora Hudsonê ku li ser deryayê ye. Êver ez. Em vê bikin Leona. Divê ku tu bi xewna xwe bawer bî. Ludo! Û dema wê ye ku tu xewna xwe bikî rastîn Leona. Ez ê lê bixebitim. Ev ew tê. Ez tenê bi hêvî me ku em dereng nemane. Baş e, bila her kes pere û xişrên xwe bîne û dayne vira. Hadê. Baş e, hewceyiya me bi bayekî gur heye. Ez meraq dikim gelo em ê dikaribin bifirin. Diego ji min re got ku tu duh bi ser neketî ji ber ku tu têra xwe bi lez nereviyayî. Lê niha rewş cuda ye. Çi? Lewra wê niha viento alîkariya me bike. Ha! Ho! Here viento, here hadê! Ez ajotina bi ji te re dihêlim. Te got çi? Here! Dayê alîkariya min bike. Bibe alîkar ku ez bifirim. Bi xewna xwe bawer be lewra. Ez difirim. Baş e ew firî. Her kesî perê xwe û xişreyê xwe dan. Ew qîza hon gotina me neke û perê xwe nade. Ez qet tiştekî bi xwe nadim we ku hûn dikarin bi zorê vê ji min bistînin. Baş e, em te di şûna perê te de bistînin. Tiştekî heye ku ez ê nehêlim hûn diz vê dereya pîroz gemarî bikin. Zoro! Zoro! Ez diçim jêrê Leona. Baş e Zoro, oxir be. Naletî, Here hera Zoro cehennemê bike. Zoro an hati. Tu hinek firênên hewa re çi dibêjî? Ez vê xamoyê bigirim. Anha ev rexsa kîn bi dawî bû. Ha! Hey! Anha tu ji bo çi melevanê nakî? Û aniha Mîrza Jode. Divê ku tu bi wê maskeya xwe ve xwe bavêjî deryayê. Ez difikirim ku belkî tu di şûna min de xwe bavêjî Mîrza Jodê. Tu nikarî min têk bibî Zoro, te winda kir. Li jorê binêr hevalo. Ê? Oo, xwe bidin alî! Ez xemgîn im, min nikar bi li cihê rast xwe deynim. Temam Leona, te pir xwe baş danî. Aferim ji te re. Erê, her bijî Leona. Ez bi ser ketim dayê. Te ez firandim. Ez niha vê dizanim. Spas dayê. Spas dikim. Ez ê niha nîşanê we bidim ku mirov çawa difire. Hey çawîş, biya min divê ku tu xwe dîqat bikî. Hey, zarok jî dikarin bikin, ez jî dikarim bikim. Ez ê li hewa bifirim, biçim û bigihîjim zaro. Aw! Dewr de here. Aw! Hey, bila her kes bibîne ez difirim. Min got, aw!